روژا شەمی و یەکشەمی ئیمتحانە یەکێسەیە هاتبوو لە دارخستن خوێندەکار di îmtihanê de xwîdandan hinkî zor û bizehmet bû. Serokê giştî yê îdevê Mehmet Ali Doyar îmtihana yekeseyê nerxand û Mehmet Ali Doyar îfade kir ku hewcê sîstema îmtihana têketina zanîngehan bêguherandin. Bi milyonan xwendekar di dawiya heftê de ketin îmtihanên perwerdehiya bilind û xwîdandan. Zor û zahmetiya di îmtihanan de û sîstema îmtihanê dibe sebaba hinek pirsgirêkan. Serokê Wekfa Perwerdehiya İdalê Mehmet Ali Doyar hem derbarê îmtihana yekesê û him jî sîstema îmtihana zanîngehê nirxand. Doyar îfade kir ku hewceyê sîstema îmtihana zanîngehê bêguherandin û wiha hat gotin. Bêguman ji bo ku bêje ew ji bo xwendekarên ku ketinin îmtihanê neyê hesibandin wê were axaftin. Lêbelê li pirsan wexta tên mêzekirin wê neyên derketin ku ji hêviyên xwendekaran dûr bû û xewnê wan jî hilweşand. Ji ber ku li gorî xwendekarên ku sal û nîvek wenda kirî pirsên hatine pirsîn him dirêj û him jî dijwar bûn. Lêbelê hejmara girîn ji wan wê nikaribin têkevin zanîngehan û wê ji nûve xwe ji bo îmtihanê amade bikin. Ev maratona îmtihanê wê dîsa berdewam bike. Niha em bawer dikin ku di vê pergela azmûnê were guhertin, da ku xwendekar ne tenê ji bo azmûnê di heman demê de ji bo jiyanê jî amade bibin. Doyar îfade kir ku di heyama şewba virûsa koronayê de xwendekar li ser înternetê perwerdehiyê dîtin. Hewce bû ku li ser vê yekê pirsên îmtihanan jî batana amade kirin. Lêbelê di îmtihanan de ev yek nehatiye riayet kirin. Doyar wiha got, Loma em dibêjin ku bi tevahî pêwediye ku merev li ber xwendekarên ku dibistanan navîn xelas dikin veke ku biçin zanîngehê. Wekî din divê giranî werin dayên li ser vekirina dibistanan amadehiyên teknîkî û pîşeyî bi rengê ku wê hewcedariyên civakê li ber çava bigire, ciwan bikare bibe bi xwediyê pêşerojek û ji wan re derfetan amade bike ku dest bi karsaziya xwe bikin. Dikkate alındığında